Piştî ku Yekîtiya Şaredariyan nerxê her embêreke 24 saet bi 10 dolarên Amerîkî destnîşan kir, xwediyên jenetoran ji aliyên xwe ve nirx buhatir kirin. Di heyama çend rojên derbasbûyî de bi taybet li bajarê Qamişlo û Hesekê xwediyên jenetoran elektrîkê li ser welatiyan qut dikin. Welatiyên bajarê Qamişlo ji ber vê yekê dilgiran in û daxwaz ji aliyê peywendîdar dikin ku gera çavdêriyê zêde bikin û vê pirsgirêkê çareser bikin. Esarê wan zanî her tim kehreba qetî. Nîvê şevê em radibê kehreba tune yî. Heya saet heftê sibê ez derdikevim şixul zanî kehreba tune yî. Saet heştê kehreba heya teqrîben saet 12 saet 11 werî yî. Yani tim û berat zanî heqê 24 saet stîn. Vala gotin ênî 10 dolar baş. Yani 10 dolar baş ji wer baş û ji mir baş. Bes got bêjin ênî berge esarê mazot de bişkî bera daxin cêrê. بس pere şegal 24 saetî ne 10 saet 12 saet didin û diqetînin. Yani mêvî dikin esarê xwe binezmînin. Esarê xwe binezmînin û kehreba xwe ewlo timî kehreba wa hebe. Yani ne timî qutkirî be û tune be. Te fêm kir çawa? Erê em vê hêviyê ji wa dikin. Hevserokê Ofîsa Jenetoran ya Şaredariya Bajarê Qamişlo Xalid Cum'a dibêje ku kesên ku van kirinan li welatiyan dikin ji aliyê şaredariyê ve hatin cezakirin. Di fitra dawî de neticeya şekawî gelek ji me re hatin ji bo rexnê ser empêra tabû. Kesê gi dolar distendin, kesê gi perê Sûrî distendin. Temîmek me derxist di fitra dawî de sera empêrê 8 dolarek bû a 24 saet ji xwe 10 dolar bû. Neticeya temîmê gelek pirsgirêk çêbûn, xwediyê maldat di fitra dawî de di yekê rojê de idrabek çêkirin ji bo serê. Taban em jî wek beledî me dewriyatê me mişterek em derketin kesê gi teqeyîdê bi temîma me nekir me ew ceze kirin teqrîben 260 milyon me ew ceze kirin û me ew elzam kirin bi teşxîla moldê. Li gel hatina Ramazanê ku pêdiviya xelkê herêmê bi ceyranê heye, di nava neşopandinekê ji aliyê çavdêriyê ve krîza qutbûna elektrîkê li herêmê dewam dike. Li aliyekî din Yekîtiya Şaredariyan nirxê embêrên ku rojane 8 saetan dixebitin bi yek dolarê Amerîkî û yê 16 saetan bi 9 dolarê Amerîkî û yên ku 24 saetan dixebitin bi 10 dolarê Amerîkî destnîşan kirine.